Mehekê berî mirina wî, Austin Eubanks ê 37 salî di hevpeyvînekê de digel Dengê Amerîka re behsa alûdebûna xwe kir ya dermanên êşbir. Rizgarbûn proseka bêdawî ye. Ez her ji xelkê re dibêjim ev e karekî qet bi dawî nabe, riyeka pir alûz e. Di 20ê meha 4 ya sala 1999 de du xwendkarên dibistana bi navê Columbine High School li wîlayeta Colorado bi demançeyan 13 kes kuştin û 23 birîndar kirin. Austin Eubanks yek ji wan xwendkara bû ku hat birîndarkirin. 20 salan piştî komkujiya Columbine, Dengê Amerîka hevpeyvîn bi Austin Eubanks kir. Eubanks di roja komkujiyê de hat birîndarkirin û hevalê wî yê herî nêzîk li ber çavên wî hat kuştin. Min qet dermanên derûnî yan êşa dijwar nedixwarin. Lê di dema komkujiyê de ez birîndar bûm û naçar bûm dermanin bo êşê werbigirim. Ev dermane hêdî hêdî bûn wekû dermanek ji bo derûna min jî. Ev yek di cî de bû alûdebûna kuhûl, marijuana û dermanên din yên hoşbir ku bû 12 salan dirêj kir. Eubanks beşdarî programeka 14 mehan bû da ku dawiyê bi alûdebûna xwe bîne û piştî wê wî dest bi seminaran kir da ku ji xelkê re çîroka xwe bêje. Bi vî awayî zarok serederiyê bi givaşê re dikin ya ku diyar dike ew ê çawa li paşerojê bijîn. Di meha sê vê salê de sê kesan ku komkujiya di nav dibistanan de dîtin xwe kuştine. Du ji wan rizgarbûyên komkujiya Parkland bûn li wîlayeta Florida û kesê sêyem babê kiçeka 6 salî bû ku di komkujiya dibistana Sandy Hook hat kuştin. Time heals everything. Dem her tiştî sax dike, yek tişt nebe. Ew jî mirina zarokekî. Dem çi cara nikare wê birînê sax bike. Şûnbirîn dimîne û qet bi yekcarî sax nabe. Zêdî çarêkek ji rizgarbûyên kuştinên bi komel li Amerîka tûşî nexweşiya derûnî dibin ya bi navê Post Traumatic Stress Disorder anku PTSD. Li gor navenda lêkolînan ya PTSD, piraniya nexweşên PTSD dawiyê bi jiyana xwe tînin. Piştî komkujiya Columbine, du kesan di nav civatê de dawî bi jiyana xwe anîn. Paula Reed, mamostaya dibistana Columbine, dide zanîn ku ew bû demekê dirêj tûşî nexweşiya PTSD bû û got ku wê gelek caran dixwest xwe bikuje. The pain Ev êşe her vedikêşe û wesa hest dikim ku çi car nayê saxkirin. Malbata Austin Eubanks ku vê hefteyê jiyana xwe ji dest da, dan zanîn ku kurê wan bi heman nexweşî jiyana xwe ji dest da ku ev çend sal e alîkariya wan kesa dikir ku ev nexweşiye hebûn.